Li bawşa deyka xwe jî aram nabît. Sê salin bi dest êş û azarên çavên xwe dikete hewar. Hêşta jiyê wê 2 sal bûn dema ku çavê wê yê çepê rijiyayî. Meram Seyfeddîn niha bûye 5 sal. 20 rojin çavê wê yê rastê jî keftiye ber heman metirsî. çepê berê sal û nîvkê teqrîben 2 sal çêbûn. Ew jî nifsa vê terîqê. Nefsa ew birayê xweşxwe dilîstin, destê wê lê ket peqya. Ev berê şixulê 20 roja nefsa emeliyê. Evî ameliyat kir. Paşê hingê me bira Sülêmaniye ameliyat. Divî jiyê biçîk sê neştergerî bo çavên Meramê hatîne encamdan. Bihayê her êk ji wan zêdetirî $7,000 bûye. Niha bo ji destnedana çavê wê yê rastê pêdivî bi neştergeriya çarê ye. Vê gavê muhtacî ameliyeyê ez jê ra nekim wî ev keçik inhiyar esabî pêra çê bibît û ev keçik ji dest min çi. Çunku dengê zaroka tê dê dike girî. Esabî dibe belkî wekî vê gavê te dîtî yanî. Bi rastî cîranê min nanivin ji dengî. Ew nizane roj çend e, şev çend e, nizan yanî her dike girî. Ne mutawasil bes her saetê ez karim bêjim te dike girî. Xastan dengê zaroka heke diçe gelkî eciz dibît. Çavên Meramê her di zikmak da lawaz bûyne û şiyanên dîtinê kêm bûne. Di şiyan de ye neştergerî bo çavê wê yê rastê jî li navxwe û derveyê Kurdistanê bihête kirin. Lê ji ber xirabiya rewşa dareya babê wê nikarît encam bidet. ئێستا چاوێک لە دەستدایە ئەوەی هیچ چارەسەری نییە. چاوی تر ئەوەی قەرەنیەی چاوی خراپبووە دەبی تەبدیل قەرەنی بکە. زەرع قەرەنی بکە یعنی ئەو قەرەنەی لادن قەرەنێکی دی لەوەی دانن. 7 salin Meram û malbata xwe ji Qamişlo penaberî Başûrê Kurdistanê bûne. Debara jiyana wan li ser kirêkariyê ye. Beriya niha Meramê digel biraw xîşka xwe bi vê kêvrîşkê yarî dikirin. Lê serê 3 salane ronahiya çavên xwe ji dest dane û ne biraw ne xwîşkû ne malbata xwe jî nedîtîne. Rojên wê jî bûyne şev û heta geheştê wî astî ji cesteyê xwe jî bêzar bûye. Nayf Ramazan Rodaw, Bajarokê Feydiyê.